Eva wî sola ketiyor, eva hemî xirab be, eva hemî sinduq diwana be. Hemî hemî sinduqin îtarî diwana be, hemî Nexweşeka kujek ber bûye nav mêşhingvînên Akrê û ziyan peyda kirîne. Dihête gotin sê sala ev nexweşiye peyda bûye. Bi dehan mêj bi tenê di ev sala da li vê deverê ji nav birîne. Ziyaneka mezin ya darayî gihandiye mêjvanan û berhemê hingvînî kêmtir bûye. Adeten ev êşe serê heybo 10 dest pê diketin heta teqrîben dîmoka heybo 11 ev kotayî têtin bihoriş dîsa her berî Nevrozê dest pê dikete ve heta dinya gerim dîtin. Ev êşe ne yên min heta 20 sekund mirî bes yê biradera gelek dimirî. Mela Leşkerî mêjvanekê dîtir e. Di ev sala da 36 mêjê wî ji nav çûyne. Ziyana nêzîkî 2000 dolaran pê ketiye. Daxwaza vekirina taqîgehekê bo vê nexweşiyê diket ta ku ziyatır ew xusaret nebin. Nêzîk û 36 heft mêşê min ev sala mirî. Daira kiştukalê heke bo me dermana bînî dermanê baş muxteberek bête danan. Ew bazirganêt dermana tênî dermanêt mêşa çunku mêş gelekî hesas e. Heme bêne fehskirin. Ev derman heme bêne fehskirin li muxteberê ew dermanê karîgeriya wê ya kêm bîtin ew derman weneken daxil bibîtin. Rêveberiya çandina Akrê peydabûna vê nexweşiyê bi asayî dibînît. Li gorî zanyariyan li çendîn gundên Nahya Dînartê li Akrê ev nexweşiye peyda bûye û hêşta egerê wê nehatiye destnîşankirin û ji navçûna mêşhingvînan tanoke ya berdewam e. Dilbirîn Gazî Kursat News, Gundên Dînarte Akrê.